Dixwazim tu li ser damezrandina ciwanên şoreşger rawestî. Ew dibêje di sala 2012 de di meha Tîrmehê de dema ku şoreşa Sûriyê dest pê kir û PYD bi raperînê rabû hatiye damezrandin lê yanî serkirdeyeke ku di rêkefta damezrandina xwe de derwe dike û rastiyayê nabije. Armancê çi ye û kengê ev rêxistin hatiye damezrandin? Belê, spas ji bona we ku ev maf da ku em hinek dîtinên xwe bêjin. Lê bi rastî hingî em dîtinên xwe dibêjin û ji raya giştî re eşkere û vekirî dikin. Divê êdî xelkê me jî ka vê rastiyê fêr bikin û bizanibin ku gelek rastî bi rêya televîzyona we digihêje xelkê me. Niha em berî her tiştî dixwazin bêjin min gelek care gotiye. Yanê PDK'yê bibirin. PYD'yê hûn zanin PDK hûn zanin PKK yanî hemû rêxistinên girêdayîn PKK ava wan serkaniya wan dewleta Türk ya Kur û dewleta Îranê ye. Yanî berê Türk bû dûre piştî ku li Rojavayê Kurdistanê û li Rojhilata Navîn hinekî geş bû navê xwe bi saya dagirkera bela kir ew dikir. Niha heger ev tevgera ciwanan ku ez qaşekî pê esiyam salekê per dereng sal û nîvek yani be ez nizam belkî sal û nîvek pê esiyam ku tevgerek wayî. Lê ew xanima dibêje me 2012 zanî yani 29 sal ser derbas bû. Başê 29 salî de qet kesek vê neesiya. A herî girîng ew e ku wekî min gelek cara di vê televizyona we de ragihandibû û xelk agadar kiribû ku damezrandina PKK li ser esasê derewa hatiye pêk anîn. Loma jî ew rêxistinên ku bi PKK ve girêdayînin hemû li ser esasê derewa tên damezrandin da ku xelk rastiyê nebîne. Niha ez gelekî şaş mam min ew xanim yek godarî kir dol Rûdawê de. Yani camêr şehîd dikeve, dû re piştî şehîd dikeve nameke ji malbata xwe dişîne. Bême ser wê mijarê ku te bi xwe jî behs kirî, dema ku ew Medya Yûsif serkirde ciwanên şoreşger dibêje, hatibûne Sêmalka da ku daxwaza termê şehîdê xwe bikin, ji ber şehîdên wan dema ku şehîd ketine name ji kesûkarê xwe re şiyandine li filan cihî şehîd bûne, yanî di vir de Ev pêkenîn kî tê kirin? Şehîd çawa nama ji bo xelkê xwe re dişîne? Ez dixwazim tu ser şirove bikî. Gelek spas. Silav û rêz dîsa dubare dikim. Niha bi rastî jî ka cihê pekî jî cihê pêkenînê wêdetir divê em Kurd li ser vê rawestin. Ji ber ku di nava tevgera PKK ev xwiştek dibêjin PKK hevîdar im temaşevan guhdarvan hemî bizanin ku ew rêxistinê hemû girêdayê PKK qesta min ew yanî kîjana ê Rojava ê Rojhelat ê Bakur ê Başûr giştika qesta min ew e ji ber ku temel û esas li ser esasê derewa hatî damezrandin li ser wî esasî dixwazin xelkê yek çavê wan bidirsînin duda ku min gelek cara jî behs kir îro divê em vêya pir eşkere bêjin hemû şirovekarê me jî ka divê li ser vê rawestin her gav bi gav dünya û taybetî jî ka welatê me Başûrê Kurdistanê ku îro azad e hebûnek me roniyek çavê me wir e û Lozana duda jî gav bi gav nêzîk dibe. Ji bona ku di Lozana duda de Kurd nebin xwedî mafekî, ev bûrî bûyer û kiryarên PKK û hemû xirabên wê girêdayî dixwazin her aloziya bikin. Ji va aloziyana yek jî ka ew deriyê Simimka bû. Yanê ma çi ev ciwanên Kurd ser navê ciwanên Kurd dibêjin lê esas ciwanên Türk mere bêje ya jî ka ciwanên dagirkera mere bi nav bike li gora min baştir e. Yani ji bona ku vê xerabiyekê bikin, vê xerabiya xwe têxin hustiyê welatparêza, hustiyên welathêzan, wê bixin hustiyê ku dixwazin Kurdistanekê azad bikin. Ew derî hebûn û nebûna Rojavayê Kurdistanê bû. Lê ew meş, ew protestokirina wan armanc wê bû ku ew derî bê girtin da ku ji Rojavayê Kurdistanê ji xelkê re bêjin biner Başûr naxwaze alîkariya bike deriyê xwe girtin. Lê bi van derewana, bi van esasa yani dibêje ku kê dikuje dûr xwedî lê derdikeve dike şehîd. Ege em li ser dîroka PKK vî awayî rawestin em ê bizanibin ku armanc û hedefa wê. Ji roja ke hatî demezin heta roja îro li tu derek cîhanê û li her çar perçe Kurdistanê ji bona ku Kurd nebin xwedî maf PKK damezrandin in û ji vê damezrandina wê hemû dagirker piştgiriya wê dikin. Heta ku dagirkerê me hebin wê PKK şolê ranebin. Lê tenê daxwaza min ev e, divê êdî malbatên ku zarokê wan di nav PKK û ya de rêxistinê wê ve ye û xelkê me êdî şiyar bin, divê êdî bi awakî tund li hemberî PKK helwest bê girtin. PKK ji demokrasiyê fehm nake. PKK ji hevaltiyê û biratiya Kurd fehm nake. Ji ber ku PKK rêxistinek dagirker e. Loma divê li helwestek tund an helwestek sertir li hemberî wan bê girtin. Hege min carek dî jî gotibû heger bê bîra wextê pêşmerge şehîd kiribûn. PKK rêxistinên ku wê girêdayî endamê wan giştik ji dil û can neketine nava wan. Bi rastî jî heger li hemberî wan mirov wek wan helwest dînin gelek ji wan wê bitirsin û lê li xwe vegerin belkî êdî ew kesana bibin welatparêz û mafê doza miletê xwe bikin di do divê ew kesek ji wan diqetin divê pir eşkereyî vekirî û zelal kiryar bûyerên PKK ku dixwazin li Kurdistanê li Başûr Başûr çi Rojava şo Bakur qedandin ez behsa wê nakim. Divê vana jî ka eşkere bikin plan û proje wan çi ye. Mamoste Bûbêzê bêm ser yek ji beşên gotinê wê dibêje ku ew kesên êrîşî ofîsa ENKS'ê li bajarê Dirbêsiyê kirine ser bi mîta Tirkiye bene. Û erkê bi belge aniye dezgeha erkê bi belge û navê wan kesan eşkere dike ku ew bi xwe ji xelkê Dirbêsiyê re ji hemû naskirî ne ku ev kes hinek ji wan serkirde ne di ciwanên şoreşger de hinek ji wan endam in bi ser wa bine. Berpirsa wa hatiye nav li wa dike dibêje ew ê ku hicûm kirine bi ser mîtê Tirkiya bine di vir de çi danpêdanê ber xwe de dike. Niha bibirim. Niha gelek rast gotî yanî bi rastî Kurdê me wek birader jî got yanî heger me jî xwe top bikin û rastî bifikirin yanî derew nekirî û roja ke Evdila jî derketî derew nekî her tişt rast gotî ji ber ke ew xwe mîtin yanî mîta Tirkiye nikane ji Kurd ji Tirkiye were li wê derê bûyerekê bike were yanî heger ew bi xwe ne mît bin û ne ajan bin û ne sîxurê Tirka û Sûrî û Îranê bin, ew ê çawa bizanibin ku mîtê Tirka hatiye li filan derê û bûyerek wiha kiriye. Yanî divê em heger bi aqilmendî li ser gotinên wan bisekinin, em dizanin ku ya jî mê fehm bikin ku çi xweşik derewa dikin. Derewê wan çawa pêk tê? Dema ku wê derkevin televîzyonekê, Reportajekê, rojnamevanekî yanî berî ku derkevin berê hazirî jêr dikin, hin gotina pê didin ezberkirin û li gor van gotina daxwazê xwe dibêjin. Niha heger em vegerim yanî ji ber ku ez ji Bakurê Kurdistanê me carna belkî bêtir dizîvin vê derî. Roja ku PKK derketî çi bûyer kirî, çi însan kuştî, çi malwêranî Çi ku di xerakirî divê mîta Tirka hatî vê derê xerakirî, leşkerê Tirka hatî vê derê xerakirî. Yanê ji ber ku Tirka gotî rojeke ew damezin çi dike bike tê xwestê me ne problem e. Loma jî ew ew tiştê ki li Bakurê Kurdistanê hatiye ezberkirin û difiroşê xelkê îro em denerin li Rojavayê Kurdistanê jî eynî tiştê be. Yanî carekê em em mantiqî bifikirin Yani yani tiştê ku tê gotin ji rastiyê dûr e û rastî ew e ku li ba wan pêde nabe. Her esasê wan wek min carek gelek cere tê jî berê got wek biraderê me jî niha got. Tu deh derewa bêje ew derew dibe rastî. Êdî ew jî xwe bawer dikin û malbatên cangoriyên me êşê wan gelek giran in. Ji ber vê êşê dixwazin bawer bikin. Bawer nakin lê dixwazin bawer bikin ji ber vî divê êdî xelkê me bi rastî jî ez vê ez êdî pir cuda dibêjim divê bibin xwedî helwest.